Dem baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar. Ji xwe me îro dest bi waneke nû bikin, navê wana me, derfetên xwe baş bi kar bînin. Ez ê niha li ser dep sergoteya wanê binivîsim. Derfetên xwe baş bi kar bînin. Xwendekarên hêja û delal. Li vê dê em li dibistanê xwe her dem mêze, pênûs, nexşe, av û sabûn, elketerîk her dem em van bi kar tînin, bi kar tînin. Di zivistanê de kî dizanê em çi bi kar tînin? Kî dizanê? Di zivistanê de jî em mazotê bi kar tînin. Em van tiştan çiqasî baş bi kar tînin û sûdê ji wan werdigirin. Xwendekarên hêja delal, ji bo vê yekê pêwîst e em çi bikin? Kî dizanê? Ji bo mêze, ji bo av û sabûn, ji bo elekterîkê, ji bo pênûsê meydeb pêwîst e em çi bikin? Li vê dê Alan destê xwe rakir û got, Ka mezin Alan çi gotiye? Bi roj dema ronî be pêwistiya me bi elekterîkê tune ye. Em ê çi bikin? Em ê glopê xwe vemrînin. Her dem em glopê xwe pêxistî nahêlin dema roj ronî be ne dinya ronî be. Em ê çi bikin ji elekterîkê? Pêwistiya me pê tune ye. Li vê dê Binefşê jî destê xwe rakir û got, Pirsgirêka dibistana me ya herî sereke av e. Tu got ku gerek em henefiyên vekirî bigirin. Her wiha hin henefî xerab bûne, av ji wa tên, em ê çi kin? Em ê va henefiyê xerabe çêkin an jî em dikarin bi awayekî din em wê henefiyê nû bikin. Bi vî awayî dê av pir neyê mesxandin, em ava xwe zêde nerijînin. Ji ber ku hinik hene av di mala wa de tune ne. Li vê dê Ronî destê xwe rakir. Ka min e Ronî çi got? Ronî jî got ku dema em diçin destşokê pêwistiya me bi av û sabûnê heye. Dibe em destê xwe baş bişon û bi kar bînin sabûnê, em wê sabûnê navêjin erdê nav avê. Ne ji bilî nav avê em nabêjin erdê û em baş bi kar bînin. Li vê dê dile Dilgeş jî destê xwe rakir û got. Dilgeş çi got? Got zivistan pir sar e. Ne xwendekar hêja. Zivistan sar e germ e. Sar e. Ji bo ku em germ bibin em ê çi bikin? Em ê mazotê baş bi kar bînin. Dema ku hewa sar be parceyan gelekî venekin. Da ku em sar nebin. Me nas kir ma zoc bû çî ne? Li vê dê Nalînê jî destê xwe rakir û got, Ka em nas kin Nalînê çi got? Nalînê got, Pênûsên ku em pê li ser dep dinivîsin pêwist e bê sedem neyên bikaranîn. Li vê dê çima pêwistiya min bi dep heye ez pênûsa xwe bi kar tînim. Lê dema ku pêwistiya min bi vê pênûsê tune bê ez li ser dep nanivîsim. Û tiştekî din jî zarokên hêja û delal dibe em devkê serkê pênûsê vekirî nehêlin çima? Ji bo ku ziwa nebê. Dema ku me karê xwe pê bi dawî kir em ê pênûsa xwe bigirin. Em ê devê wê deyîn ser û em ê bi hevdû re bigirin. Hûn hemû zarokên hêja delal hûn rast bêjin, Alan rast got, Ronî, Binefşê, van hevalê we hemûkan rast gotin. Ne wilo ye. Em hemû van tiştan jî dizanin. Ma hûn nizanin qey? Belê em hemû van tiştan dizanin. Lê pêwist e ev tişt go ê em dizanin bi me re derbas nebe, bibe helwest ji me re, bibe pîvan. Ne xwendekar ne hêja û delal. Em her dem va tişta em zanin, em ê bere di bala me de bê û her dem em bi bîr bînin. Ji xwe em ji bîr nekin derfetên me jî kêm in. Dibe ku ev derfetê me zû biqedin. Dema mazot tune be, ma nem ê sar bin em ê bicemdin. Ne wilo ye. Li vê dê ji bilî mazotê dema elekterîk tune be em ê çawa bin? Em ê tariyê de bin. Wê kehrebe tune bê, em ê tariyê de bin, em nikarin wanê xwe binivîsên, em bixwînên, em nikarin karê xwe biqedînin bê elekterîkê. Dema ku av û sabûn jî tune be, em ê paqijiyê nekin û nexweş bikevin, ne wilo ye? Çima niha em destê xwe dişon baş bi sabûnê? Kî dizane? Ji bo ku em paqij bin, em nexweş nekevin. Ji bo vê yekê pêwîst e em derfetên xwe baş bi kar bînin. Li vê dê ka werin em lêvegereke bi kurtasî çêkin. Me nas kir û mêze li dibistanê me hene, pênûs li dibistanê me hene, nexşe, av û sabûn. Lê pêwîst e em ça em zanîbin çawa em van derfetan bi kar bînin. Li vê dê Alan Ştexilî got, behsa paqijiyê kir, li vê dê Binefşê jî. Her yek ji van xwendekaran tiştek anî li ser ziman û ji bilî van tiştan em hemû dizanin paqijî çi yê û em dizanin derfetê me kêm in û divê em baş bi kar bînin. Me nas kir û dibe em elekterîkê dema dinya ronî be elekterîkê pê nexin, bitefînin tenê dema pêwîstiya me pê hebe. Ji bilî wê em henefiyan vekirî nehêlên ji bo ku av nemesxê, nerjê, ji xêrî me, bilî me pêwîstiya wan pê heye. Çêdî me nas kir nû em mazotê çawa bi kar bînin. Dema mazot tune be em ê her dem sar bin. Em ê bikevin bin betaliya û li hêfa dixwendekarên hêja û delal. Wilo em ê sar bin, ê me dixeyîdim hemû germ nabin. Ji ber vê yekê pêwîstiya me bi mazotê heye em baş bi kar bînin. Her tişt li vê dê derfet me hebe em baş bi kar bînin. Mana wê me nas kir wana me li ser çi ye, hemû li ser derfetên me ne. Divê em baş li derfetê xwe guhdar bin û em baş wan bi kar bînin. Em ê niha bi hev re herin pirsê nirxandinê çareser bikin. Em ê sergoteya wana xwe jêbir bikin û em ê dest pirsa nirxandinê bikin. Ka em nas kin pirsa me ya yekem çi dibêje? Derfetên dibistana we çi ne? Em ê niha pirsê li vir deynin. Pirsa me çi bû? Derfetên dibistana Dibistana we çi ne? Kî dizanê derfetê dibistana wî çi ne? Ê min dizanim. Hûn dizanin? Kî ji min re bêjê? Tamam ez ê bêjim. Derfetê dibistana me wek mêze, pênûs, nexşe ne. Ev hemû derfetê dibistana me ne. Av, elekterîk. Sabûn, em tînin dibistanê pê destê xwe çûn. Em ê ji wan derfetan hemûka em ê sê sê mînekan ser binivîsin. Em ê deynin nexşe. Ji bilî nexşê, pênûsên deb, ji bilî wê kî dizanê? Mêze, ev mêze ku em li ser dinivîsin ew jî derfetê dibistanê. Li vê demê sê mînak li ser nivîsan. Em herin pirsa xwe ya duyem. Li vê dê xwendekarên hêja û delal pirsa duyem çi ye? Hûn derfetên dibistana xwe çawa bi kar tînin? Hûn çawa derfetê dibistanê bi kar tînin? Bi rêk û pêk, bê ziyan, bi awayekî rast em kar tînin. Bi rêk û pêk û pêk û bi awayeke rast bi awayeke rast Bê ziyan. Em ê niha herin pirsa xwe ya duyem. Ji xwe pirsa me ya sêyem jî kê me ya duyem bi dawî kir em ê herin ya sêyem. Pirsa sêyem çi dibêje? Ji bo em derfetên xwe baş bi kar bînin pêwist e em çi bikin? Ji bo wê nîgarekê çêkin û gotinekê li ser binivîsin. Em ê niha ji xwe em pirsê nadeynin, pirsa me dirêj e, tenê em ê herin bersivê. Ez ê niha wêneyekê çêkim, ka hûn dizanin ev çi wêne ye? Ka hemû guhdar bin, yê dizanîbê bêje. Ev çi ye, kî dizanê? Pênûs e. Em pênûsê ji bo çi bi kar tînin? Ji bo nivîsandinê. Em her mînakekê dîsa binivîsin, dîsa vê wênekekê çêkin, ka ji xwe li vê wêneyê guhdar bin. Ka ev çi wêne ye? Hûn dizanin ya hûn nizanin? Lê hûn jîr in, hûn zanîbin ev çi ye? Ev çi ye? Ev jêbir e. Jêbir ji bo çi xwendekarin hêja? Ji bo jêbirkirina peyvên şaş. Peyvên şaş. Em ên her mînakeke dî. Ez ên ha wênekê dî çêkim. Ka hûn nas dikin ev çi ye? Ev çi ye? Ev glop e. Kî zanê glop ji bo çi ye? Ji bo şewqê ye. Ji bo ku em di tariyê de nemînin, em zanibin çawa wanê xwe dinivîsin, em dixwînin. Li vê de zarokên hêja û delal, me wana xwe bi dawî kir, me pirsên nirxandinê çareser kir, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de heta waneke nû.